بلبل و فیل دشەڤەکێ دا لە شەڤێن زڤستانێ پشتی خاتین گوڵستانێ خارن خاری گازی کرا نەڤیên خۆ yên خوشتڤî nazîn karzan yad derya werin da bû hewa çîrokekê bêjim da pîrê hemî şevê çîrok bû nevyên xwe yên biçîk digotin her car çîrok li ser babetekî bû serhatiyên xatîn gulistanê di pir raman û bi mifa bûn ev ca zaroyan bi hişyarî û hêminî guhê xwe didaye da pîrê got nevyên min ev şeve ez dê bû hewa serhatiyekê vegêrim min li dapîra xwe guh lê bibû demê ez zarok da vê gavê min ji bîr nekiriye hemyan bi êk deng got ew çi serhatiye dapîr ka bûme bêje dapîrê got ew serhatiya bilbilî û fîlî ye bilbil balindeyekê biçîk û nazik e lê fîl giyanewerekê zebellehe û dîmenekê tirsinakî hey zaroyan got çawa dapîrê got guhê xwe bidene min bilbilekî hêlîna xwe li cihekî li nav daristanê çêkiribû û piştî demekî çend hêk kiribûn hemî hîvî û umêda wî bilbilî ew bû ev hêke bibine zarok û bi dîtina wan dilxweş bibît bilbilî nedizanî ku hêlîna wî dikevîte li ser rêya fîlekî ew fîlê hemî rojê carekê diçîte ser rîbarî da avê vexwit û vedgerîteve rojekê li rojan demê fîl diçû da avê vexwit li ser rîbarî pêyê wî kefte li ser hêlîna bilbilî û hêkên wî hemî şikandin û zaroyên wî hemî di encam da mirin bilbil gelek xemgîn bû û zanî ku fîlî ev kareyê kirî bilbil firî da gihiştiye dev fîlî li ser serê wî rawestiya û bi çavên tijî rondik û bi dilekê şikestî û bi dengekê melîl gote fîlî ey mîrê mezin te boçî hêlîna min xirab kir û hêkên min şikandin û zaroyên min kuştin û ez ya di nav mîrnişîna te da erê te ev çende kiriye çûnkî ez ya biçîk û bêhêzim fîlî got belê ji ber hindê min ev çendeya kirî bilbil firî û çû dev hevalên xwe û çîroka xwe bû vegêra û daxwaz lê kir ku harîkariya wî bikin ku ew tolên xwe li fîlî veket lê hevalên wî got tu dizanî em hemî biçîk û bêhêzîn em çi çareyan bû vê tolvekirinê nabînin bilbil yê rijt bû ku ew tolên xwe li fîlî veket ev ca çû dev reşîlan û gotê gelî reşîlan hîn xudan hêzeka bi nav û dengin ez daxwazê li hewa dikem ku hîn harîkariya min bikin ez tolên xwe ji fîlî vekim reşîlan bi êk deng got em yên amadeyîne harîkariya te bikin lê divêt em li destpêkê hizrên xwe bikin kadê çawa hêriş keyne ser fîlî çûnkî tu baş dizanî ew giyanewerekê mezin û bihêz e bilbilî got hîn hemî digel êk hêriş bikene ser fîlî û dumkan li çavên wî bidin û piştî ew ronahiya çavên xwe ji dest didet min hizreka diya bû hey reşîlan hêriş kire ser fîlî û dumik li çavên wî dan heta ronahiya çavên xwe ji dest dayn û kûre bûy û li piştî vê çendê fîl êdî neşya xwarin û vexwarinê bi dest xwe vebînît ji bilî wê ya nêzîkî wî demê bilbilî ev çende dîtî çû devkûmeka beqan û çîroka xwe bi wan got û daxwaza wan kir ku harîkariya wî bikin ew tolên xwe li fîlê zûrdar veket beqan got
ما چشیان نینه بران برفیل مزن ام چواده طولن تالی وکین بلبلی گوت هین دگل من ورن ام دی چینه دناف چالکه دا گونیزیکی وی بید دمی وی دنگی هوا گهله دبید ده هزر کت کو آویا دناف وی چاله دا ده اید دا آوه وخود اف جاده کوی دا دناف چاله دا بقان گوتی ام ین رازینه لسر وی کاری دا بچین دمی فیلی دنگ بقان گهله بوی وی هزر کرگومه که آوه یا لنیزیکی وی و اوشی گلک یه تهنی بو چو برف چاله و کفت دناف چاله دا و نشو بهیت در بلبل هات سرسر فیلی و گود ای زور داره شانازی بهیزا خود کر و چه هزر بو من ندکرن تا چوا دی ماهی آخو مزن کرن آخو دید و تا چوا مزن آهی هیزا من دید دگل بچیکیا لشه من اف جا دوید مروف چجاران خو مزن نکد و زورداریه لکسانین خو بچیکتر نکد چونکی اگر ام چندین بهیز بین دی کسکی دی هبید لما بهیزتر